Peşanderiya gerilla û lîstekên birçîbûnê yên PKK. Wezareta Parastina Tirkiye di çarê Xizîranê da dîmenên sê gerîlayên ku di nav wan da jinek ji şikeftekê derketibûn û dîl hatibûn girtin belav kiribû. Piştre jî di nehê Xizîranê da nûçeyek din li ser van gerîlayên hat weşandin. Li gorî vê nûçeyê rûviyên wan sê gerîlayan ji birçîbûnê xul bûne. Bi rastî jî mirov naxwaze li ser rewşa ku ciwanên Kurd ketine tê da binivîsîne û bifikire. Lê piştî van bûyeran me hevpeyvîniya fermandarê HPK Murat Karayelan dît dema dibêje me artêşa Tirk li zapê binxist nikare hereket bike asê mane em ber bi serkeftinê vediçin. Piştî me ev axaftinên Karayelan bihîstî lîstikên birçîbûnê hat bîra me. Lîstikên birçîbûnê navê pirtûka C5 ya nivîskara Emerîkî Suzanne Collins e ku li ser welatekî piştî qiyametê yê bi navê Paname ye. Navê wê yê orjînal lîstikên birçîbûnê ye. Filmê wê pirtûkê hatiye çêkirin. Filmê gelek diyarî wergirtin û rekorên temaşekirinê şikan. Felsefeya di pirtûkê da hêj jî tê nîqaşkirin. Di pirtûkê da jiyana feqîrên li 12 herêmên cuda dijîn û ya dewlemendên li paytaxa Kapîtalê tê vegotin. Ev ji hêla dîktatorekê bi navê Panem şov ve tê rêvebirin. Şov rêyek dît ku hem 12 navçeyên Belengaz û hem jî dewlemendiya Kapîtalê di dest xwe da bihêle. Her sal ji va 12 hozan keçek û xortek ku temenê wan di navbera 12 û 18 saliyê da ye bi qur'ê têne hilbijartin. Li cihekî taybet tên hiştin û ji wan tê xwestin ku ev hevdû bikujin. Şer heta yek kes bimîne dewam dike. Eşîra ku ev kesê saxmayî dê di seranserî salê da bigihêje xwarinê û ev hemû cinayet ji aliyê gel ve zîndî li ser ekranê tên temaşekirin. Ji bo ku dewlemendiya Kapîtalê wenda nebe. Devletên feqîr dibin beşek ji vê şanoyê ji ber ku ji wan tirs tê kirin da ku salek din jî birçî nemînin. Herkes pêdiviya xwe bi dîktatorekê dibîne. Dîmena mirina van ciwanan pîrozî û tirs dide sîstemê. Dema ku herkes bi kişandina li du vê pêşandana mirinê a pîroz re mijûl dibe. Li pişt vê pergarekê îstismarê tê meşandin heye. Li vir şerê gerîlayê PKK jî mîna lîstika birçîbûnê ya pêşenderî mirinê ye. Gerîlayê PKK gerîlayê pêşendanê ye. Gerîlatiya PKK ne ew ku derbeyekê li dewleta Tirk bixin. Dijmin ji welat derbixin. Ji bo ku ew bi leşkerî mafên Kurda bistînin lê ew ku Kurdan li dora sîstema PKK bicivîne û wan mehkûm PKK bike. Hejmara stranên ku li ser gerîla nivîsandine ji hejmara çalakiyên gerîla zêdetir e. Wêneyê gerîlayên jin ên ciwan û bedew bi awayekê ji civaka Kurd re tê pêşkêşkirin. Gerîlatiya PKK tenê ji bo veşartina rastiyê ye. Her cara ku em rastiya PKK damezrênerên wê jiyana rêveberî û rêveberên wê û pergara ku wan ava kirine nîşan didin li hemberî me cenazeyên ciwanan ê gerîlayên ku jiyana xwe ji dest dane tên nîşandan. Ji ber ku bi mirina zarokên Kurd PKK dikare bi dehang xiyanet û têkiliyên xwe yên qirêj veşêre. Abdullah Öcalan piştî ku bi salan ji her kesê ragot berxwedan jiyane teslîmiyet xiyanet e piştî ku hat girtin wî got ez dixwazim xizmetê ji dewletê ra bikim. Dema gerîlayên 17 salî ketin destê dijmin ji ber îşkenca giran ji ber ku piçek agahî dane dewletê xayîn hatin destnîşankirin. Li Öcalan di etrafên xwe da her tişt li ser rêxistin û rêveberiya xwe got. Öcalan ji dewleta Tirk ra got bi dizî piştgirî bidin me em hewlêrê bistînin. Nehêlin Barzanî û Talabanî bibin dewlet lê qasî hinde xizmet ji dijmin rakiriyê jî em nikarin îspat bikin ku Öcalan xayîn e. Ji ber ku ew dibêje hezaran mirov xwe ji bo min dişewitînin. Xiyaneta Öcalan bi îstismara gerîla şehîd û mirinê tê veşartin. Murat Karayelan fermandarekî binketî ye. Li salê notî da Karayelan li ser hespê xwe li zozanên Feraşînê û Besta û Gabar digeriya. Heftanîn Xakur geliyê Zapê hemû eyaletên Bakur dibin fermandariya wî da radestî dewleta Tirk kirin. Lê ji ber ku gerîla dimire dîsa jî ew dibêje me serkeftin bi dest xist me dewleta Tirk astan kir. Sedema ku Murat Karayelan jiyan dike û di televizyonda tê guhdarkirin gerîliyetiya pêşanderî ye.
Heman gerilaya peşander bûye sedem ku Mustafa Karasu'yu ku di jiyana xwe da yek gulle nabetiye dijmin Cemil Bayık, Sozar Avasta hêj ji xwe wekî rêveberên Kurda dibînin. PKK li ser cenazeyên gerilayan ew qas tesarruf dike ku peywendiyên xwe yên bi hejda şeعبî re bi îtilata Îranê re û firotina Efrînê vedişêre. Taybetmendiya herî balkêşa pirtûka lîstekên birçîbûnê ew e ku gelê Panamê bi zindî li ser ekranên mezin li şerrê mirinê yê ciwanên xwe temaşe dikir. Her kesê bindest û serdest bi mirina van zarokan wek dînan li çepika dide û wek tîmekî futbolê xwe alîgir dikir. Gelê derdora PKK jî wekî gelê Panamê ye. Ew bû beşek ji lîstikê û ji mirinê hêvî dikin. Di mihîrjana PKK ya ku par li Avrupayê hat li derexistin de ew pêlava gerîla ya mezin jî ew bû. Bi taybetî Kurdên Bakur bi mirina gerîla re hatine esîrgirtin. Li Zapê ku 45 sal bû dibin kontrola PKK da bû sê gerîla ji birçîbûnê dimirin. Roviyên wan qul dibin û xwe radestî Tirkan dikin. Lê Karayılan dibêje me serkeftin bi dest xist. Alîgirên PKK li ser Twitterê we diaxivin mirov dibêje qey wan li Zapê şer kiriye. Xebatkarên çapemeniya wê jî li ser ekranê bi kêfxweşiyekê mezin van mirinan pêşkêşî raya giştî dikin. Xelk wek dînan matmayî temaşe dike. Lê ciwan dimirin û lîstik berdewam dike.